پێشمەرگە و لە ئیستیگڤانێ کوردی ڕۆژاوای کوردستانی حەسەن حەسەن لە ئیستیگڤانێ کیکبۆکسینگê careke din qehremanî û serkeftinek li ser asta Herêma Kurdistanê bidestxist. Li gorî şopandina Rêbazî News di çarçoveya beşdariyê di qehremaniya Herêma Kurdistanê û ya Bakurê Kurdistanê de bi sîstema full kontak a li îstigvanên pêşketiyê pêşmergeyên leşkerê roj û li îstigvanê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê Hesen Hesen li îstigvanê kickboxingê pileya yekem di rekaberiya vê qehremaniyê de li ser asta Herêma Kurdistanê bidestxist û serkeftinek buha ji xwe û ji werzişvanên Herêma Rojavayê Kurdistanê re tomar kir. Ev qehremanî ji alî yekîtiya navendî a werzişa kickboxingê bi hemahengiyê li gel yekîtiya Şaxê Duhokê hat birêkxistin kirin. Ev ne cara pêşin e Hesen wekû qehreman navê xwe bi tîpên an zêr dinivîse berî niha jî bû qehremanê kickboxingê li ser asta Herêma Kurdistan û Iraqê bi giştî serbarî bi destxistina hejmar qehremanên din li Duhokê û Herêma Kurdistanê.